Li dibistana Dalînê ya Midyatê pirtûkxaneyek hat vekirin, tê de bi hezaran kitêb hene. Xwendekarên ku diçin wê derê him pirtûkan dixwînin him jî dersên xwe dişixulin. Daxwaza wan a herî mezin bi cî hat. Lewra êdî pirtûkxaneyeke wan heye. Li mekteba Dalîna Midyatê pirtûkxaneyek hat vekirin. Pirtûkxane li ser xwesteka xwendekaran bi alîkariya Midûriya Perwerdeyê ya Midyatê hat çêkirin. Em hatine vê dê li kutubxana mektebê ya bi hezara kitabê me hene li vê dê. Midûrê me wekî bavî nake gelek kitabê wilo xweş hêja ji zarokê me re dane hevdu. Di pirtûkxaneyê de bi hezaran pirtûk hene. Hin ji wan ji bo xwendinê, hin jî ji bo dersan in. Midûrê Perwerdeya Neteweyî Abdurrahîm Demîr jî çû serdana mektebê. Li pirtûkxaneyê geriya û bi xwendekaran re axivî. Ev de ji me vekirine yanî ê ku sinifê ku mezin karin bire de bên ders çalışmış bibin, ê piçûçik jî bên bixwînin yanî ku kitaba dixwînin bûn sinava jî gelekî qenc in. Mekteba me kitibxane vekirine û kitibxane xweş e, însanê kitab dixwîne baqil dibe. Li pirtûkxaneyê sîstema qeyda pirtûkan jî heye. Li gor sîstemê xwendekarên ku zêde kitêban dixwînin tên xelatkirin. Ev der dalîne kitûpxaneyê dalîne heye em kitaba dixwînin xweş e ya ku gelkî dixwîne hediya ji wan re tên malum keyfa me tê kitaba nûka em dixwînin qeydê dikin. Kitûpxaneyê çêkirine em kitaba raçin em qeyd dikin em dixwînin gelkî xweş e em hediya din me. Xwendekar bi vebûna pirtûkxaneyê pir kêfxweş bûn. Em gelekî teşekkür jê dikin. Midûrê me jî li vir kütüphane vekiriye. Em tên dersên xwe dişixulin. Ê gelekî kütüphaneyê kitaba dixwînê ödülê dê we. Yanî ti gundî îmkanê helo kütüphaneyê nînin. Em gelekî jê teşekkür dikin. Êdî bi dilekê rehet dikarin pirtûkan bixwînin û dersên xwe bişixulin. Bajarê Wanê bi berfê spî bû dema trêna bar a rêhesinên dewletê di nav.